Binêrin temaşevanên hêja hîn jî êrişa li ser dibistanekê li bajarê Graz li Nemsa û kuştina neh kesan di rojeva wî welatî de ye. Kesekî ku berê li wê dibistanê bi xwe dixwend bi sîlehê êrişî xwendekaran kir, neh kes bi sîlehê kuştin, piştre jî întîhar kir, xwe kuşt. Xwendekareke Kurd jî ku xelka Efrînê bi navê Şirîn li wê dibistanê dixwîne, doh ji xwe ji Zinar Şîno re behsa wê êrişê kir, digot dema ku xwest min bikuje lê sîleha wî neteqiye, fişek neteqiye, ji ber wê kê jî rizgar bûye lê gotibû çar kes hevalên wê yên ku li dibistanê pê re dixwendin hate kuştin, hatine kuştin. Bêdengiyeke dijwar û bi tirs xwe bi ser evê qutabxaneyê de dahêlaye. Girî, xem, dûdilî, navnîşanên derbirîna hestan ya genc û xwendevanên evê qutabxaneyê. Rizgarbûyan û kesûkarên qurbaniyan pêdivî bi alîkariyê ye û saziyên bajarê Graz û herêma Steiermark li cihê rûdana teqekirinê ya roja sêşembiya dehê Huzeyranê di amadebaşiyê de ne. Die Schule, wo sich Unbeschreibliches. Dibistana ku duhî nayête wesifkirin neçarî çi bû? Îro jî bûye cihê derbirîna xemgîniyê ji bo xwendekar û mamosteyan, ji bo wan hemû kesan ku hest bi dudilî, xem û tirsê dikin. Ji me re wek Xaça Sor ya Steiermark girîng e ku em li vê derê ne ji bo hemû kesî. Di vê rojê de peyv têra min nakin, peyvên li gorî vê bûyerê tune ne. Wek rêzgirtinek ji bo wan kesên derbirîna xeman li pişt min dikin, daxwaz dikim ku xwe aram bikin. Ev rojeka reş e, rojên reş in bo Grazê. Li evê devera qutabxaneyê xelkê ji neteweyên cuda dijîn û li gorî gencekê xelkê Nasriya Iraqê kêşe lê nebûyne. ساكن في هاي المنطقة حوالي من ثلاث سنين. Ez nêzîkî sê sal in li vê herêmê me. Nêzîkî deh sal in jî bi taybetî li Gerazê rûdinim. Xwezaya vê herêmê bi awayekî nû ye. Heger hûn bala xwe bidin avahiyan, diyar e ku nû ye. Navê bajarê Jîrek e. Tevlîheviyeke, hijmareke zêde ya biyaniyan li vir hene, Tirk û Ereb û xelkê Bosna û Herzegovînê ji welatên Balkanê. Ku çend wexta ez li vê herêmê me. Min pirsgirêkek bi rastî nedîtiye. Min nijadperestî nedîtiye. Ez cîranê vê dibistanê me. Li pişta dibistana xwe me. عنصرية أو كذا. أنا جيران هاي المدرسة تقريبا من بعدهم خلفه. Piştî evê hêrişê rûniştvanên bajarê Graz dixwazin aştiya wan ya civakî parastî bimînît. Xema qurbaniyan û kes û karên wan aliyekî xemgîn yê evê bûyera trajedî û nexweşiya bajarê Graz e. Li aliyê din jî desthilatdar, layenên peywendîdar, saziyên evî welatî mijûlî wê çendê ne. Bersiva wan pirsan bidin yên ku di serê xelkê de ne. Yek ji wan jî ew e, çawa gencekê 21 salî kariye destê wî bigehîte du çekan û bi fermî. Li aliyê din jî xwendevanên evê dibistanê ne yên ku ji evê bûyerê rizgar bûyne û di trawmayê de dijîn. Di nav wan de Kurd jî hene. Rûndikên wê bi rojekê û dua zuha nabin. Şêrîn Hesen kesa yekem bûye ku hêrişkarê qutabxaneya xwe dîtî. Bi mucîze û fermana Xwedê ew ji mirinê rizgar bûye. Şirîna 18 salî ji çiyayê Kurmênc Efrînê ye. Digel malbata wê dibînim û çêroka rizgarbûna xwe bo Rûdaw dibêjît. Şevek li pêşe me sekinî porê xwe çiçikê dirêj çîlik, tolî xwe teqrîben 170 santîmetre û du sîleh dest xwe kiribin. Tiştekî teşbîh reşaşe dibe û dabancek dest xwe kiribû û li ser kartikê xwe ve tiştek xerîb eliqandibû yên te be fîşek bû ne nizam. Dabanca dest xwe kir teb'an ew hîn wexta tiştek nebibû yanî arti saet niha û pêncî deqe ye hîn tiştek nebûye ense pênc deqe axirî ye. Dengê hîç telqeyan nehatibû. Tiştek nebibû na. Dabanca xwe dest xwe kir û li min û hevalê me girt li serî me girt. Me ên nizim ji me ke mesxeriya dike em vê re kenîn em hersek kenîn. Li me nerî di me de kenî û muhawele kir bavê. Wextê muhawele kirî bo vê fîşek derneket em dîsa ken yanê yanê ji me ke yanê fi'le mesxerê dike û ver ne zebtê wê dabanca rakir û di dere carda ket û dabanca rakir reşaş dest xwe kir. Wextê wê hîn me tişt înan nekiribî. Elma min ji xwe re yawaş yawaş ketnê çi sêf. Derbeke dengê telqakê hat. Ewel telqa nizam me înan nekir yanê me dûr ev de min nerî me got belkî tiştek peqiye belkî tiştek ger bûye. Tenê telqa me got xelas maneto mesele cedî ye. Me li dûr eval dixwe me li giya nerî me got yek sîlah vê re ye û hew da vê. Teb'an istinfar çêbû. Enso giya her yekî sefit xwe qopik kilît kirin bes ê me enso tinekî kê ji me re kilît kê. Ew em dew çar em me qopil xwe gert û me towla me gi kişandin pîşe qêpi û em gi dew çar em çîn towliyê sêf me gi li erdê xwe dirêj kir me bi destê ev digirt û me xwe kir binî towla mane fî hel ket sêf ew nebin û me û ew hene perde perde sêf me gi girtin perde me girtin mane fî hel ketê nû bibe kes tine. Şirîn ev xurte bû? Erê, erê, hew. Kesê ku hêrişî Şirîn û hevtemenên wê yên xwendinê kirî Arthur e. Ew kesekî gûşegîr û dûrî hemû çalakiyên civakî bûye. Arthurê ji dayikek Nemsawî û babekê xelkê Ermêniya bû qatilê neh xwendevan û mamostayekê û nefesa xwe. Zinaşîn û Rûdaw, Graz, Nemsa.